Desteya siyasî ya hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê civînek li gel berpirsên Turkî pêk anî. Rewşa penaberên Sûriyên ku li Tirkiye dimînin got bêj kirin. Dohe sêşemê li welatê Tirkiye desteya siyasî ya hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê bi hejmareke pisporên Tirkî û hin çalakvan û mafnasên Sûrî re civîneke rawêşkarî encam dan û bi hûrgulî rewşa penaberên Sûrî yên ku li Tirkiye dimînin got bêj kirin. Eroha di wê civînê de Komîteya Yasayî ya Piser Opozisyonê ve pêşînyareke derbarî rewşa penaberên Sûrî yên li Tirkiye ji aliyê yasayî ve li gorî rêkeftina derbarî penaberan ya ku di sala 1951 de hatiye derxistin, eroha li gorî rêkeftina parastina demkî ya Turkî ku di sala 2016 de ji bo çareserkirina pirsa penaberên Sûrî yên ku li Tirkiye dimînin hatiye derxistin pêşkêş kir. Erê di heman civînê de tevaya aliyan hejmarek pêşînyar û destpêşxerî ji bo çareserkirina pirsgirêk û kêşeyên penaberên Sûrî li Tirkiye kirin, tekezî li ser peywendiya dîrokî û bihêz di navbera her du welatan de jî kirin. Ji aliyê xwe ve jî serokê hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê Enes el Abdê di civînê de behsa encamdana hejmarek peywendiyên xwe li gel berpirsyarên Tirkî yên vê dawiyê derbarî cibcîkirina tedabîrên ku hatine standin derheqê penaberan de li Tirkiye kir. Balkişan serweyekê jî ku hevpeymaniya niştimanî di rojên bê de wê bi Slêman Soylo wezîrê navxweya Tirkî re bicive ta ku li gel Soylo bi hûrgulî rewşa penaberan giftûgo bike ew jî bi armanca dîtina çareseriyekê ji rewşa penaberên Sûrî re yên ku li Tirkiye dijîn. Eroha El Abde di civînê de daxwaza rawestandina derxistina penaberên Sûrî yên ku pirsgirêkê wan hene bi taybetiyên ku bilêta parastina demkî wan re tuneye kir û hikûmeta Tirkî handa li ser dana bo dema 3 heyvan ta ku ew penaberên Sûriyên ku bi awayekî neyasayî li Tirkiye dijîn bikaribin rewşa xwe durust bikin li gorî yasayên Tirkî û bilêtên parastina demkî ya Tirkî werbigirin.